Ez ê vê mijarê hîn bişopînim. Umran Elîko bavê Rewan Elîko ya 16 salî wê ji Dirbêsiyê li gel min be. Rewan keça wî 18 meha dehan 2020 li pêşiya dibistana wê li Qamişlo hatibû birin. Kek Umran bi xêr hatî dixwazim destpêkê bizanibim keça te niha li ku derê ye û agahiyên herî dawiyê li ser Rewanê çi ne ya 16 salî. Dema we xweş be awe û temaşevanê we tev da. Bi rastî 80 meha deha Rewan Elîko hat revandin ji dibistana wê weke te got anî ziman. Ev do sê heyv temam kir. Sê heyvê wê bûye Rewan Elîko heya niha ne diyar ciyê wê. Yanî heya na ti agahî ji mer jê tune lê em bi xwe digerin. Em bi rojane ka li kwî derê yî, em li pê wê digerin, li perwerda wê li kwî derê wê kengî perwerdê xelas kê li bi vî rengî. Û me gilî kirî jî bi fermî li Ofîsa Parastina Mafê Zaroka li Qamişlo jî û li Hesekê tev dijî. Û em têkîldar in bi rojane bi van ofîsa re. Lê hero roj bi rojane yanî soza din me. Dibê sibê û dibê disbe û sêsbe wê li cem we bê. Biryar pê hatî stendin dibê ev zarok vegerin. Em dibên ji mafê me yê. Ji mafê me yê em li pê keça xwe bigerin ji ber ku hemê yanî biryarê ku rêveberiya xweser stendinê ku ev zarok vegerin malê yan 16 salî yê yek A di dua, dibê ev zarok bê parastin û vegere dibistana xwe û ev ofîs ka ji bo çi hatin vekirin? Ev ofîs hatin vekirin ji bo van zaroka vegerîn malê. Ez wilo zanim. Baş e. Çawa keça te hatibû birin? Yanî meselen nûçeya ku li cem me dibêje li pêşiya dibistanê li Qamişlo hatiye birin. Çawa hate birin? Kê bir? Kes ne hene ku dîtibin dema ku keça te hatibe birin? Belê keça min hat birin li ser destê malbata Huseynî. Perwîn û keça wê Seher Huseynî. Ew bi xwe yanî qismê istixbarata yê YPC'ê, qismê elaqata YPC'ê herema Cezîrê gişî. Ew çûbû mala wan, teban ew dibistanê bû. Û di riya wê re şandû pê wê bi telîfonê got wer cem me mal, dere cem wê malê di roja heştê mehê di bi xwe dê wê qane dikin ka bi çi bi çi rengî çi jêr dibêjin ez bi xwe nizanim. Telîfon jê qut bû. Roja dinê agahî gihaşt me keça yê bi xwe telîfon da me malê. Got xalo got keça te ca min bi destê wê girtiye ew radestî ciwanê şoreşger kiriye û çû nema vedigere. Bigihê ser keça xwe her qismê elaqata ê YPC Lê rasta gaziya muhacir ez bim wekî her kes dizane ka li kî derê ye, ew bi xwe li wir e. Ez çûm, ez li pê wê geriyam. Lê me tiştek safî nekir bi rastî. Bera me dan û got ev keçik ne li vê derê ye. Em di cih de yanî me belav kir û ev keçik belkî hatî wendakirin, belkî hatî xetifandin yanî kes nizan bê ka kê biriye. Lê em dixwazin em nas bikin, em zanin li cem wan e. Yanî ji bo bi rengekî fermî me çû gilî jî kir. Gilî kir ev kesana keça me revandî radestî ciwanê şoreşger kirî divê hûn ji me re vegerînin. Rok û du ro sê ro ev sê heyv li ser vî awayî û em dizanin ev zarok nî hatin vegerandin me xwe gihandin malbatê wan xwe gihandin van zaroka bi xwe. Ji me re gotin rewan bi me re bû rewan di perwerdê de ye û perwerde niha perwerdayê ez bawer im niha xilas bûye. Perwerdeya çi ye? Çima heya niha wê venagerînin? Perwerdeya çi ye yanî keça te Li ser çi tê perwerdekirin? Ew dibê perwerde yanî keçê derin dibê perwerde perwerdak eskerî tên perwerdekirin. Li ser fikir, raman, seqafiyê, ser leşgeriyê yanî ev perwerda ku tên perwerdekirin bêguman dora 45 rojayî yan deh heyvayî. Lê anha bû sê heyv. Û wan soz da me got perwerde xelas be ew nehat perwerdê dey. Perwerde xelas wê wer malê. Em ê wê bînin malê. Lê ka nehat mal. Û ev sozê got ofîsê dayî me. Mamoste Xalid Cebir bi rojane dibêje xelas bi soz du roj sê roj li cem te yê. Û li ser zimanê berdevkê birêz Mezlûm Ebdî bi xwe Rêdûr Xelîl, Eno ev keçik çima heya nuha venegeriyayî malê dibê veger mal. Rok dirov bi hinawa bera fire bê ev keçikê bê. Lê em ser soza, soza em kuştin yanî soz ka soz heya kengî yanî ka anha bav û dê. Sê heyva ku keçayî bê revandin nizane bi ciyê wê li kûyî ka ti agahî jê tune. Ka çilo wê debara mero bê. Ka bera kesek ji ê dê û bav li Rojavayê Kurdistanê hemê ê ku dê û bavê wan hebe ku keça wan bê revandin ya zaroka wan bê revandin ka çilo wê hedana wan bê ta ku bi şev û bi roj ka karibe rakeve ka karibe li pê wan negere. Em li çola radizên. Em pêşiya navendê wan radizên. Bes ku dikaribin encamekê bidin me ka ev keçik li kû derê ye û em zanin li cem wan û ew dibêjin va li cem me ye û em ê wê bişînin her mal em ê li pê we bişînin bera perwerde xilas be. Yanî ev sozana van soza em kuştin li gor mewasîqê duwelî li gor hevpeymana wan îmze kiriye bi Cinêfê re. Mafê zaroka dibê bê parastin binya 18 salî vegerin dibistana xwe. Û ew 16 salî yî nih ketî 17 sala. Keçik qasir e. Yanî hemû qonax û hemû sînorê û astê ku ew dixwazin bigihêjinê lê tê tebqandin. Dibê ev keç vegere. Em keça xwe dixwazin veger Wa hîç hîç tu telefonek kek Umran. Tu telefonek di navbera te yan jî diya wê bi rewara çê nebû hîç hûn pê re bi telefonê neaxifîn? Belê wê telefon da me ji Qamişlo berî piştî heftîkî çû. Wê telefon da me got baba li min negere ez li cem hevala me û va ez ê herim perwerdê. Wa ewraqê min çêdikin pelikê min çêdikin wê min têxin perwerdê ez nema dikarim bi te re biaxivim heya ez perwerdê xelas kim. Min got perwerda çî got ew dibêjin min ê te bibim perwerdê û min ê te vegerînin. Û piştî wê min got elmuhim tê ser tişkî nebesimî bêzê bibim kadro bêzê bibim çi ez nikarim. Bê ez zarok im ez dixwazim ez vegerim malbata xwe ji ber ku tê ne bi qîm û reza xwe çûyî. Ti zarok ê û tişkî yanî reddit fiil çêbûye ev zarokê here. Ez bawer im ku gê bixwazin zaroka vegerîn ciyê zaroka ku bixwazin ciyê wan bi xwe destê wê bigirin telîfonê bidin me Bavê rewanê tê ser çava. Baş. Wer keça xwe bivê, biv dibistanê, keça te hinkî astengî pêr çêbûyî ev me me veya ji wan dixwest. Dibê wan ev arkê xwe rabana. Di navbera we û keçikê de ti mişkile çênebûn? Mesela ji mal Bi rastî pirsgirêka di navbera min û wê de ne pirsgirêka ku lo mezin e, pirsgirêka hemû malbata ye. Zanî ez dixwazim vê bêjim. Zehmet nebe. Ew di Pirsgirêk di her malbatê de çêdibin yani tu neticê de tu bavî tu bavî yani zaroka te keça te kemî 18 salî be tu tu wezîfeya te ye tu mecbûrî wê bînî ser riya rast eger şaşiye kiribe û tişekî din e. Lêxistin, lêdan, îşkencekirin qet li hemberî rewan çênebû? Redit fe'l be, karvedanek be, reaksiyonek be ji mal qeherî be çû be? Bi fermî ez dibêjim. Temam, ez bi fermî dibêjim û li pêşiya her kesî. Baş. Keça me ji mal derketiye ne ku min lê xistî ya min astengiyek jêr çêkiriye. Lê wek divê sû tefahum di orta navbera min û wê çêbûye. Me ji hev fêm nekiriye. Wê digot ez ê têkevim muntexeb ez ê herim Şamê bi topê bilîzim bi gogê bilîzim. Min got min te xistî muntexeb got ti li vir li Qamişlo li Dirbêsiyê li Amûdê ti pirsgirêk tune. Lê xwendina te ferztir e. Bes got te bekelorya xelas kir, tu çû cam'a, her me'hed riyadî bixwînê, tu têke posporê, tu çi karî bikî ti pirsgirêk li cem min tune. Ew ji bo vî hawî dema ku çû, ev kesana ku bi me jê wê lîstin, em ê te bavê te neçar bikin ku ew dikaribê yanî ne bi kêfa xwe wê te têx muntexeb, bes tê bi me re were esayîşa jinê tê lê gilî bike û ti pirsgirêk tune yî wê bavê te were imze bike û tê vegere bi van gotina. Û keçik birin yanî ew xapandin. Bes lê lêdan tiştek di navbera min û wê çênebûye. Aha yanî qeherê çûye ji mal wê vegere yanî eger meselen eger got ez nayêm mal. Tu dibêjî perwerde yanî dibe ku di perwerdê ve perwerdê de 16 salî ye mêjî wê hinekî hatibe şuştin çi zanim yanî zaroke tu çend mehan bikî perwerdeyeke îdeolojîk hişk yan jî yanî nerîna xwe biguhere neymal ti riyên din hene tu serî lê bidî? Bi rastî ê me ez bi qanûnî dimeşim. Ez dibêjim qanûna li Rojavayê Kurdistanê a Rêveberiya Xweser Godaniyê. Kêmî 18 sala ew biryar ke zarok ne bi destê wan e, bi destê malbata wan e. Ez dixwazim bera wan wê radestî min bike, madem ku ev sê heyvê wê li cem wan, wan perwerdek daye bera bîn li cem me rok du roj sê rok e. Ev keç li wan vegeriya bera li wan vegere û ku li malbata xwe li cem min ma tu mişkile tune lê ez soz didim wê. Ez li pê wê venagerim bê rengekî qanûnî di riya ofîsa de be. Di riya rêxistinê fermî de be, di riya onirwa de be, di riya hemî dinyayê de be, ez ê keça xwe vegerînim, ez ê wê vegerînim malê. Ji ber ku ew qasir e û biryara wê ne destê wan de, ne destê wê de. Yanî pirsgirêkek biçûçik di navbera her malbatê çêve bav dilêşê zaroka ye. Ti carî bav ti kes naxwaz jê çêtir be ji malbatayî pêv ji zarokî pêv. Yanî ez ne dijminê keça xwe me. Û her kes carkê keça te ji te bixwazibe wele kanî mobaylekî û pere bi te re tune bi gote bikir mayê bixeyîde wê bibin perwerdê tevlî xwe bikin têxin hêza eskerî ji bo te mobaylek nekirî. Yanî ev tiştaya ez dibêjim belkî rêveberiya xwe ser dibê li ser bisekine. Yanî ciyek çê bibe wek dibê ev keç dema ku herê wê lê deynê rok du ro sê ro wek tewiyakê jêr çê bibe û malbata wê bîn li cem wê wan li hevdû bihên bi hev rûnê ta ku bigihên encamekê bi hevdû re pirsgirêkek biçûçik be merê çareser bike bi hevdû re yanî ev pirsgirêka ku zarok ji mal birevin îdîn em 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 bûne wek di xewn û xeyala malbatê Kurdistanê a Sûrî tevdî wilo ye. Yanî her kes nema karib zarokê xwe re bixeyîde, dibê ez ê herim tev li hevala bim, ez ê ji malê birevim. Yanî wilo ne heybeta bav, ne adê, ti tiştek yanî ke ew terbiye, ew ew ku mere bixwaze zaroka bîn ser riyek rast namîne. Belê ez keke Emran sûretê keça te eger hevalê min ê derhêner derxe dikarî kek Nuredîn diyar bikî li ser şaşê. Zehmet nebe. Ev e rewan tevî nasnameya wê nifûsa wê. Baş e. Diyar bike hinekî zom baş e. Ev e rewan rewan Elîko 16 salî ye sûretê wê ye. Bavê wê dibêje hatiye birin û daxwaz dike ku were vegerandin. Tiştekî din, ti ti dezgehên din hene ji xeynî wê ofîsa ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye vekirin. Ku bi vî karî re mijûl bibe meselen tu aliyên navdewletî tu jî tu aliyên din yên pêwendîdar ku li derveyî Rojavayê Kurdistanê bin tu bikarîbî xwe bigihînî wan û daxwaza vegerandina keça xwe bikî ya 16 salî? Te hewl daye? Bi rastî Me hewl daye û em gelek rêxistinê fermî ê gi navdewletî me dengê xwe gihandî wan ta xariciya Amerîkî bi xwe. Yanî em dixwazin ew gi li ser vê keçê bisekine karib wê vegerîne. Em têkîldar in bi her kesî re. Madem ku me dixwest bi rengekî qanûnî ev ofîs hatin vekirin me bi rastî me got mizgîniyeke ji me re ke malbatê Ev keçê ku hatin revandin ku em dikaribin bi rengekî qanûnî lê vegerek me hebe li wan ew mafê me misoger bikin û radestî me bikin. Lê bera ew ji mer bi fermî bêjin em nikarin tiştek bi destê me nayê û em nikarin tişkî ji wer bikin. Ji bo ku em dikaribin berê xwe bidin kê? Em berê xwe bidin birêz Mezlûm Ebdê, em berê xwe bidin berdevkê wî, em berê xwe bidin Qesedê, YPCê ka çi rê hebin em niha em ê berê xwe bidin Hemê muesesatê Rêveberiya Xweser got ge ew li me gudarî neke bi rastî em neçar dimînin em berê xwe bidin rêxistinê navdewletî heya ku em karibin keça xwe vegerînin. Em rûnanîn û ez dizanim em weke malbat têkîliya bi hev re datîn bi rojane. Gelek malbat hene li Dirbêsiyê û li Amûdê û li Qamişlo û li Hesekê. Em zanin ku kî vegeriya û kî venegeriyayî. Kesê ku em hev nas dikin heya nuha ti kes Biqa ê ku tu nas dikî keke Umran. Ê ku ê ku tu nas dikî çend zarok hatine birin? Mesela li Dirbêsiyê zarok hene ku hatibin birin. E, Serab, Serab heye, Berfîn li Amûdê heye, Qîza Zorab heye. Yanî gelek hene ez anha bêtir nizam karim ji te re bêjim lê xweziya ku min danîba navê wan nê ji te re bigota zêdeyî deh keça û zaroka ez wan nas dikim. Yanî bi binasiyek. Hemû di bin 18 salî re ne vê ku hatine birin. Û ana û gelek vegeriyan jî. A kêmî 18 salî ye û gelek zarok jî hatin vegerandin ne di riya ofîsa re. Û çaxa me lê veger kir ev kesana ka çilo vegeriyan? Me dî bavê yekê esayîşê, bavê yekê di belediyê de yî, bavê yekê nizanim di kû derê de yî yanî ew kesana ew jî muwezif in di di rêveberiya xweser de. Em jî dibêjin em weke welatîkî, em weke kurdekî li Rojava dijîn. Em banga xwe dişînin di hemê muesesatê rêveberiyê. Hemû kesî de ew dikaribin dengê me gudarî bikin, çareserîkê ji me re bibînin. Ev mijara bê girtin, mijara zaroka çareser bibe. Gelekî spas, bi rastî hêvî dikim keça te rewan hemû keç û kurên malbatên din yên Rojavayê Kurdistanê ku hatine birin werin vegerandin. Bi rastî di birina wan zarokan de ti fêdeya tu aliyekî tune ye. Ne fêdeya wan zarokan heye, ne fêdeya malbatên wan zarokan heye, ne jî fêdeya rêveberiya xweser û aliyên ku ew zarok birine. Yanî fêdeya kesekî di birina wan zarokan de tune ye. Fêdeya tu aliyekî di birina wan de tune ye. Fêde tenê ew e ku ew zarok werin vegerandin û li dibistanên xwe jî vegerin û xwendina xwe berdewam bikin. Gelekî spas Umran Elîko ji Dirbêsî mîvanê min bûyî.